لاو باف زلامێکی دەوڵەمەند هەبوو. پیر و کالبوو بوو. ڕۆژێن ویین خۆرتانیێ لە پێوی مابوون. کوڕێکی خۆ هەبوو ژێ زێدە زارۆکێن وی تنەبوون. ji ber vê yekê kurê xwe bi delalî mezin kir. Tu peyveke te'l û nelirê jê re negot. Rojekê ji xwe re got: Vaye ez pîr bûm. Sibê du spa ez ê bimirim. Lawê min tu get nekir. Tu te'de nedît. Jiyan nas nekir. Dê ev mal û milkê min jê re bimîne. Tirsa min ew e ku vê dewlemendiyê belav bike û hejar bikeve. Ka ez tiştekî wisa bikim ku jiyanê nas bike. Li bajarekî dûr birayekî wî hebû. Xeberek jê re şand û got: Ez ê lawê xwe bişînim cem te. Bila li wir bixebite. Bila jiyanê û kedê nas bike. Peyre bangê lawê xwe kir û got: Kurê min, here cem apê xwe û bixebite. Diravên tu kar bikî ji me re bîne. Lawik çû cem apê xwe 6 mehan ma, ji ber ku apê wî bû qet nexebitî. Apê wî jê re tu tiş negot. Piştî 6 mehan lawikî got: Apo, êdî bes e. Ez ê her me malê. Heqê keda min bide min. Apê wî lê vegerand, heqê keda te 6 zêrin. Lawik zêrên xwe xistin bêrîka xwe û hate malê. Bavê wî jê re got: Ka te çi anîye? Lawikî ji bêrîka xwe 6 zêr derxistin û dan bavê xwe. Bavê wî rahişte zêran û avêt bîrê. Lawikî dengê xwe nekir. Hingê bavê ji xwe re got: Lawê min ji ked û jiyanê tu tiştek fehm nekiriye. Rabû xeberek ji birayê xwe re şand û gotê: Birayê min, tu kurê min wek karkerekî xwe bixebitîne, nemîne biraziyê xwe. Bila keda xwe kar bike. Dîsa lawê xwe şand cem birayê xwe. Vê carê apê wî qet li ad û emanê wî guhdarî nekir. Çawa karkerên din dixebitin, ew jî eynî wek wan dixebitî. Xwîdan da, ket, betilî, birîndar bû. Lê apê wî nehiş devşikar berde. Dema 6 mehên wî temam bûn, ji apê re got: Apo, ez her malê, ka heqê keda min? Apê wî nîvzêrkek daye û got: Heqê keda te ev e. Lawik hat malê, bavê wî dîsa jê re got: Ka perê te? Lawik bi fedî nîvzêrk derxist û da bavê xwe. Bavê wî dîsa zêr girt û çû ku bavê jê bîrê. Lawik baz da, çû bi destê bavê xwe girt û got: Tu dê çi bikî? Heya min ev nîvzêrk kar kir, mala min xerab bû. Ez 6 meh xebitîm. Tu dê çawa xwîdan û keda min bavê jî bîrê. Bavê wî lê nêrî û got: Baş e kurê min, nexwe te jiyan û xebatê tiştek fehm kir.